دەمباش ku dervanên hêja ya radyoya dengê gel, ez şîmal nagihan bi xelekek nû ya bernameya xwe bûn li pêşberê we ne. Mijarê bernameya me ya îro li ser panêla demografya ya ku li bajarê Helebê ji aliyê navenda lêkolîna jinolojî de hatiye meşandin e, mêvanê bernameya me Orîvan Ebdo bi me re ye. Em gelek spasî dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand. Di serî te dembaş, em jî spasiya we dikin. Spas xweş, gelek spas. Em dixwazin nas bikin ku naveroka mijara we çi bû, kîjan rêxistin û sazî tevlî panêlê bûn û çi hat nîqaşkirin. Weke navenda lêkolînê ya jinolojî li bajarê Helebê me xwest em panêlekê li ser demografyayê dar bixin. Navaroka panêla me li ser zanista demografya bû, demografya pênasekirin. Heman demê de dîroka zanista demografya me xwest em ji dîrokê de hin tiştan hin xalan binirxînin. Di heman demê de di nava demografya de koçberî ew jî bû xalek di hindir panêla me de. Ya herî dawî jî weke encamên di hindir panêlê de derketine me parve kir. Sazî û navendên ku beşdarî panêlê me bûn hemû meclîsên xweser û giştî ya taxê de Malbata Şehîdan, Qada, Leşkerî, Asayîş, KPC, tevlî partiyên siyasî, Mesedê, Sûriya Pêşerûj, PYD, her wiha hin kes û keseyek ji şehbayê jî beşdarî vê panêlê bibûn. Gelo hûn dikarin henekî naveroka nîqaşên ku hatin kirin ji me re parve bikin. Saziyên leşkerî beşdarê wê panêlê bibûn, di heman demê de rêxistinên xweser beşdarê wê panêlê bibûn. Mijarê sereke ku di wê panêlê de hat nîqaşkirin û bal hat kişandin, hûn dikarin me re parve bikin. Yani weke ku me daxuya kirin hemû sazî û navendên di taxê de tevlî panêlê bibûn. Yani em dikarin bêjin nirxandin di derbarê zanista demografya de bû. Demografya weke têgeh şîrovekirinê wê, demografya tê ciwateyê, em bêjin rêbazên ku tên meşandin, di heman demê de xalên yê herî girîng ku hate nîqaşkirin li ser penaberî û koçbertiyê bû. Di heman demê de mînakên zindî weke em bêjin Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê di derbarê van guhertinên demografîk yê ku li ser vê herêmna tên meşandin di hindir panêlê de hate nîqaşkirin. Belê mijarê demografya mijarekî gelekî giring e û em dixwazin guhdarvanê me vê mijarê nas bikin û fêm bikin. Gelo hûn dikarin aliyê dîrokî de û aliyê peyv de heman demê de demografya zanistekî çawa ye û bi çi re eleqedar dibe ji me re şirove bikin. Yani rast e zanista demografya mijareke pir girîng û kûr û berferehe mirov dikare binirxîne. Ji xwe zanista demografya dîroka wê vedigere hin kesên ku bi demografya re eleqedar bûne. Yek ji wan kesan Jean Bêter e. Jean Bêter ji Almanyayê weke avakerê demografya tê nasîn. Jean Bêter ew li ser amadekirinê serjmarî pir lêkolîn û analîz bi pêş xistine. Heman demê de Thomas Malthus heye. Thomas Malthus kesek ji Brêtanyayê ye. Thomas Malthus zanista demografyayê bi rêbazê dinirxîne ku zêdebûna nüfusê li gor çavkaniyên xwarinê pir bileztir pêş dikeve. Yani ev dibêje di dema pêş de wê xeteriyek çê bibe ji ber hejmarê zêde bibe ama xwarin yê kêm hebe. Heman demê de Marquez jî di derbarê zanista demografya de hin tiştan dinirxîne. Marquez zanista demografya ew zêdebûna nüfusê girêdayî bercewendiyên kapitalîstan dike. Yani dibêje ji bo kapitalîstan artêşeka karkeran yê yedek tê avakirin dema ku hejmara nüfusan zêde bibe. Ji xwe dema ku em têgîna demografî şîrove bikin, demografî vedigere peyveke Yûnanî ku ji du peyvan pêk tê, demo û grafî. Demo ku tê wateya mirov an jî nüfus, grafî tê wateya wesfê. Yani her du peyv bi hev re kom em dikarin bêjin danasîna nüfusa an demografî. Yani demografî bi vê rêvazî em dikarin şîrove bikin. Yani ji xwe heya niha zanista demografî piranî di çar qadan de lêkolîn û teoriyên xwe bi pêş xistine. Yani li ser esasî çar teoriyan lêkolînên xwe bi pêş dixîne. Yek teoriya li ser zêdebûnê em bêjin hejmara zayînê de weke zewac, em bêjin berdan, hejmara zarokan. Teoriya duyemîn li ser mirinê, em bêjin rêjeya mirinê, çiqasa temenên mirovan, çiqasa dirêjbûn temenên mirovan heye.
یه سیمین تئورین سر کوچبرتیه یعنی ام کارن بیژن کوچبرتی بکشن ریبازی ام بیژن چونو هاتنا ولاته کی آنجی هره مکدن کوچبرتی چاوا هندرین چاوای در و چاوای تئوری چهارمین جی ام دکارن بیژن در حق ترجماری نفوس بگیشتی ده یعنی تمن مروفان ام بیژن نتاو باوری جودا روشا آبوری ام بیژن هجمارا اندام مال بده یعنی امتکارم بیژن به ویره بازی گیشتی تئوری انخوا سانستا دموگرافیای پیش دخینه براستی جی مجار دموگرافیا هم جبوی جنولوژی هم جبوی دولتان و دسالتداری جی زانستی دسالتداری جی گرنگه gelek cara ji bo Kurdistanê û taybet ji bo Efrînê jî ev mijar tê gotin siyaseta guhartinên demografîk çi ne? Ev cümle yani ev riste gelek car tê destgirtin di nav nûçeyan de di nav siyasetmedaran de yê taybet yê azadiyê dixwazin gelo hûn dikarin hinekî behsa vê mijarê bikin siyaseta guhartinên demografîk çi ne? An jî yek mijarê dîtir mijara rêjê ye yani hejmara tiştekî zanîn çima ew qasa giring e di nav zanistê de bi taybetî. يعني راسته جخوا یک جه قادن جنولوژی دموگرافیه یعنی با اوکی برفره مروفت کاره بنرخینه یعنی زانست دموگرافیه ام بیجن سیاست دولت یه نتو دولت بکجان ریبازی زانست دموگرافیه دنرخینن جنولوژی دخوازه بکجان ریبازی ام بیجن بنرخینه یعنی اف تشت دهندر پانل داجی هاتا نقاش کرن جخوا وکا داویجی وکا انجام جه پانل درکت ام بیژن بکجان ریبازی ژنولوژی دخوازه زانستا دموگرافیه به پیش بخینه یعنی زخوا وکا تیزانین رژیما کپیتالیست به هر آوایی گوهرتنین دموگرافیک دخوازن پیک بینه یعنی کجان ریبازات به بلا به همان ام بیژن تشتی کو دخوازن پیک بینه یعنی خو ام کارم بیژن مروفان انجی نوا جهان گشتی تا دکن نوا لیستیکه که یعنی بلاف کرنا خزانی پیک آنینا شهر کوچبری پیش دخینن ده همان دمه ده هر جهن کو کوچبری لی چه دبه زیاده تر لور شاخن خو بلاف دکن ام بیژن دخوازن گوهرتنین دموگرافیک هر آلی دا چه بکنج آلی چاندی زمانی به هر جورین قرکرینه را دخوازن گلین و هرمه ام بیژن بدن درخستن ام دکارم میناکا ویجی بدن عفرین گری سپی سرکانیه یعنی خواستن دوان هر سه هرمون دا گوهرتنه که دموگرافیک چه بکن گله کرد جو در بخینن لشون وان گلین عرب بیانی لبجه بکن همان دمه دا زمان چاندن به هرمنا بدن گوهرتن یعنی افجی یک جه سیاستن کو نتو دولت دخوازن به پیش بخینن یعنی ام دکارم بیژن نه تنها رجوعای کردستان اف سیاست دموگرافیک دانه مشاندن یعنی لطواهی کردستان افتش دانه مشاندن جالی قرکرنا جالی ام بیژن گوهرتنا دموگرافیک جهر ملیوا یعنی لکردستان بگشتی دانه مشاندن لباکوری کردستان لرجلاتی کردستان لباشوری کردستان لکردستان بگشتی اف سیاست والا کرنه جهن کردان بجه کرنه کسین خریب işte به هر جوره خواستن کردان جه هواری وان در بخینن لشون وان هن کسین بیانی بجه بکن یعنی افجی یک جه سیاستن کو نتو دولتان دخوازن در کردستان دا بمشینن و پیک بینن هروها ام دکارم بیژن لرجعاوای کردستان به طیبت پشتی پیمانا کمبر عربان یکود سال 1964 ده به دست جمال عبدالناصر هاتبی چه کرن یعنی دوی دمه ده 200,000 کرد به نفوس هشتن ده همان دمه ده ناو گندن کردان گوهرین کرن گندن ناو گند عربان هروها بجه کرنا گلن بیانی لهرمن کردانش بوکو بیژن işte ev cih عربانه نه cih کردانه یعنی ev یک جه سیاستن کودانه مشاندن یعنی ام بیژن چما او قسی گرینگی د ناو زانستا دموگرافیا ده ددن ریجای یعنی چما او قس گرینگ دبینن جبر د بیژن işte گرینگی ریجای ام زانبن چه قصا زاروک نو چه بونه چه قصا مرن چه بویه چه قصا بردان چه بویه یعنی بگشتی هجمارا جهان گشتی چه قصا مروف ده جیان دکن جبر و گرینگی ددن ریجای
يعني راستا يك جي سياستين جوهرتنا ديموغرافيك أبا دماغو اشتا إحصائيات شاكرين ريجا نسبات داردك هافي لفترة زانن حر هرمك حر ولاتكي تخصو مروف تخصو إنسان جياندك فجبوكو قاربن لهمو جیهان باندورên xwe belav bikin û karibin têxin cîhanê bin kontrola xwe bi vî rêbazî didin pêşxistin. Yani em dikarin bêjin armanca siyasetên demografiyên dewletnetewan û saziyên navnetewî bi vî rêbazî têne meşandin. Ez dixwazim hin mînekan jî parve bikim. Yani yek ji wan mînekan Fransa ye. Di sala 1945 da Serokê Fransayê ji tinebûna netewa xwe ditirse. Dibêje netewa Fransayê kêm bûye. Divê em zêde bikin. Li vê derê dibêje pêwîstiya Fransayê bi 12 milyûn zarokên nû heye. Di heman demê de ji ber zexta panga cîhanê li ser hin welatan weke Hindistan yani em bêjin îşte li vê derê li Hindistanê pir zextên îşte panga cîhanê tê kirin. Li Hindistanê em bêjin di sala 1975 heya 1977 da 8 milyûn mirov hatin sterlezkirin. Yani li vê derê dermanên xirab hatin belavkirin ji bo pêşê ducanîbûnê bigirin qaş û işte ducanîbûn dema ku tê çêkirin hejmara zarokan pir dibe ev jî dibe xeteriyek li ser panga cîhanê ya giştî. Yani em dikarin li ser zêde bikin jî Çînê jî ev tişt hate pêşxistin yani yek ji siyasetên ku hatine meşandin li ser Sînê polîtîkaya di malbatê de yek zarok. Yani di her malbatekê de tenê zarokekî tenê bînin ev jî yek ji siyasetên guhertinên demografîk yê ku li ser asta cîhanê tên çêkirin. وەکی وەژ ینی سەرزمان هەم لە فرانسا هەم لە چینێ و تەواهی دەولەتان de ev siyaset tê meşandin. Di demê herî nêz de yek ji dewletê ku li ser Kurdan jî siyaseta demografîk û guhertina demografîk dide çêkirin. Dewleta Tirkiye here dawî axaftina Erdogan ku pêwîst e her dayîkek an jî her jinekî sê zarokan bîne û herê dawî jî ji bo tevgera azadiyê jî viya mînak dabû ku binêrin yanî yê Kurdan 5 zarokê wana hene. Van mijarê zayînê an jî ev polîtîkaya ku li ser zayînê tê meşandin xeteriya wî li ser jin xeteriya wî li ser civakê hûn dikarin henekî şîrove bikin. Rasta yek ji wan dewletan Tirkiye ye yani Erdogan dibêje divê her jinek Tirk herî kêm sê zarokan bîne yani dibêje weke ez serokê hikûmetê mafê min heye ku ez vê tiştî bixwazim ama pişta daxwaza 5 zarokan dike. Yani em dema ku ev tişt tê ferezkirin îşte her malbatek zarokekî an jî 5 zarokan bîne li vê derê helbet xeterî li ser jinê heye ji ber dema ku jin ducanî dibe dema ku wê zarokî tîne yani çi êş em bêjin di heman demê de em dikarin bêjin di mirinekê re derbas dibe. Yani em dikarin bêjin mijara polîtîkaya ya zayînê li ser jinê ferd dikin. İşte dema ku biryar derdikeve jin divê zarokekî bîne, jin işte gerek sê zarokan, 5 zarokan bîne ev tişt li ser jinê tê ferezkirin. Yani li vê derê em dikarin bêjin işte dixwazin îradeya jinê rakin ji hûlê. Yani îradeya dewletê dimîne ya mêr dimîne ama yê jin ti îradeya wê namîne. Yani dixwazin bi hemû rêbazan vê îradeyê ji hûlê rabikin. Yani em dikarin bêjin mijara polîtîkaya ya zayînê li ser jinê ferd dikin. İşte dema ku biryar derdikeve jin divê zarokekî bîne, jin işte gerek sê zarokan, 5 zarokan bîne ev tişt li ser jinê tê ferezkirin. Yani li vê derê em dikarin bêjin işte dixwazin îradeya jinê rakin ji hûlê. Yani îradeya dewletê dimîne ya mêr dimîne ama yê jin ti îradeya wê namîne. Yani dixwazin bi hemû rêbazan vê îradeyê ji hûlê rabikin. Yani rast e ev polîtîkayê ku li welatan tê meşandin yek ji wan welatan Tirkiye ye. Yani dema ku biryarek bi vê rêbazî derdikeve ji xwe wek me got îradeya jinê dixwazin ji hûlê rakin. İşte tenê tiştî ku dewlet dixwaze wê tiştî di nav civakê de pêk bîne. Yani bi demê re ev tişt ber bi xeteriyekê ve em dikarin bêjin dere. Yani dema ku li ser jin tê zextkirin zarokek yan 2 zarok an 5 zarokan divê jin bîne yani li vê derê
يعني ترول جنه نامي ندناف جواكي دا تنه جن دبي امورك جبو زارك قانوني جبو زارك قانينه دناف جواكي دا يعني دما کو دولت ببیره بازی بریاره کی در دخینه لبداره دناف جواکي دا براستی يعني برزگرک در دکابن هوله يعني جوان برزگرکان امتکارن بیجن اشته آنی نزاروک کی بی اراده یا جن لبداره امتکارن بیجن شدت لسر و جنه ته مشاندن جبو کو او جن يعني زاروک کی بینه يعني براستي دما کو اف شدت ته مشاندن يعني جن دروشك انجي ام بيجن بسيكولوجيا خراب را در باز دبا يعني دباكو او جن بداميرا شدت وزختن كو لسر بيت مشاندن جبو انينا زاروكن دباكو بداميرا بر بخوكشتنه بهره يعني افجي ريجا خوكشتنه وكشتنه دناب جوا كده زيادة تر دبا هر وها جنين كل هم بر وان برياران در دكابن جي و دبيجن اشتبلا انينا زاروكن بدستي جنبه بلا بإرادة جنبه يعني بلا تشدت لسر جنه چينه بنج بوزاروك آنينه او جناجي مخابن راستي كشتنه دين يعني دهمان دمه ده او جنا خوازن و جناج هوله راكن يعني يكو لهمبر وان برياران درد كذا داوية دا او جن چه دبن دين كشتن يعني بفير بازي سياست خاد خوازن لسر جنه بدن مشاندن واد سری دجی یعنی سر زمان مجاری پانیری وجی لهرمی یعنی کیجان سیاست دموکراتیک تمشاندن بچه آوای تمشاندن بو هم ده پانیل ده وکی دیتر جی نیرین و بخوال سر به مجاره چیه لهرمی کیجان سیاست دموکراتیک تمشاندن مجاره کوچبریه بگمان مجاره کی گرینگه يعني تقاسي إنسانا بي آخ دهلن ده عيني دمه ده آخ جي أو قاس بي إنسان دهلن مخابن ده گشتی کردستان ده اف پولیتیکایی که گلی که قرکره کو تمشاندن لسر و مجاره هندکارن چه ببیجن راستا افتش ما داخل كرن يعني سياستن كل هرمتين مشاندن سياستن اشتان بيجن كمبر عربان يكون هما بحث كري بكشن ريبازي بو همان دمه دا ام بيجن گوهرتن دموگرافيك ين كل عفرينه سريكانيه گري سبيتن چكرن او جيب جهكرن عربان و ام بيجن اشتا گلن پنابرين وكا فلسطيني العفرينه بجدكن او جي يكج سياستن كون هال هرمه دي مشاندن همان دمه دا شر تایبەت پێشخستن ئیشتە di herêmê de em bêjin herêmê ku Kurd di jiyan dikin ne ewlehî tune ye divê îşte ciwan berê xwe bidin derve kişandina Ewropayê yanî ev jî dibe xaleke rastî pir girîng di nava herêmê de her wiha yek ji siyasetên ku li herêmê tê meşandin teşwîqkirina ciwanan ji bo derketina derveyê welate em bêjin îşte Ewropayê welatên dîtir e di vê derê de yanî ev ji xwe guhertinek demografîk e dema ku ciwan an jî malbat berê xwe didin derveyê herêmê yan jî diçin welatên dîtir li wî derê em bêjin îşte ziman çand dixwazin gelê Kurd di vê qirkirinê re derbas bikin di heman demê de siyaseta kûçberkirinê ji ber feqîrî û neçariyê ji bo aboriyê didin meşandin di hindir herêmê de ji bo ku herêmê vala bikin ji xwediyê herêmê yên jî em bêjin îşte ji gelê ku lê jiyan dike yanî dixwazin hinek biyanî hinek din bînin li vê derê bicî bikin yanî vê siyasetê li herêmê de didin meşandin her wiha yek ji siyasetên ku têne meşandin li ser herêmê ambargoyên ku li ser herêmê Kurdan têne çêkirin yanî ez mînak bidim niha weke taxê Şex Mesûd Eşrefîyê di bajarê Helebê de yanî bi rastî di dûrpêçeke mezin de jiyan dike yanî ambargoyê ku li ser taxê tê çêkirin nahêlin piranî tişt têkevin taxê û derkevin di heman demê de ev tişt ev rêbaz û ev siyaset li ser şehbayê jî tê meşandin yanî bi vê rêbazî dixwazin îşte siyaseteke bidin meşandin gel hêdî hêdî kûçber bibe yanî berê xwe bidin welatên dîtir yani bi rastî dema ku em behsa penabertî an jî kûçbertî di Kurdistanê de dikin yanî em dibînin ku dixwazin îşte di Kurdistanê de gelê Kurd qîr bikin talan bikin malê wan em bêjin îşte xirab bikin gundên Kurdan bidin şewitandin yanî ev hemû tişt di Kurdistanê de hatin meşandin yanî em bêjin bi taybet piştî şerê cîhanê yê yekemîn dema ku Kurdistan kirin çar perçe îşte di sala 1923 de dema ku peymana Lozanê hate îmzakirin di vê peymanê de gelek netewdewletan
cihên xwe tê da girtin. Yanî Kurdistan da başî çar parçayan kirin û her parçayek radestî welatekî dagirker kirin. Weka Tirkiye, İran, Iraq û Sûriye û di dîrokê ve heyya demê me niha di çar welatên van çar herêman polîtîkeyên qirkirin, kûçberiyê, bi darê zûrê li ser Kurdan didin meşandin. Yani em dixwazin hin mînakan jî di Kurdistanê da bidin. Yani bi taybet em bêjin li İran, li Rojhilatê Kurdistanê polîtîkaya feqîrhêştin, sêdarkirin, bêkarhêştina Kurdan li pêş e. Yani dixwazin bi vê polîtîkayê Kurd dev ji axa xwe berdin ber bi cihên din ve biçin. İşte malên xwe, milkên xwe bêlin ber bi welatên dîtir ve herin. Heman demê de qaçaxçiyê bi pêş dixînin. Dema ku qaçaxçî pêş dikeve li vê derê dibe maf ji dewletê Îranê re Kurdên li wê derê werin kuştin, girtin. Di heman demê de polîtîkeyên tirsê li ser welatiyan didin meşandin ji bo kûç bikin û berê xwe bidin welatên dîtir. Yani bi rastî dema ku em behsa penabertî an jî kûçbertî di Kurdistanê de dikin, yani em dibînin ku dixwazin îşte di Kurdistanê de gelê Kurd qîr bikin, talan bikin, malê wan em bêjin îşte xira bikin, gundên Kurdan bidin şewitandin. Yani ev hemû tişt di Kurdistanê de hatin meşandin. Yani em bêjin bi taybet piştî şerê cîhanê yê yekemîn dema ku Kurdistan kirin çar perçe, işte di sala 1923 de dema ku peymana Lozanê hate îmzakirin, di vê peymanê de gelek netewdewletan cihên xwe tê da girtin. Yani Kurdistan da başî çar parçayan kirin û her parçayek radestî welatekî dagirker kirin. Weka Tirkiye, İran, Iraq û Sûriye û di dîrokê ve heyya demê me niha di çar welatên van çar herêman polîtîkeyên qirkirin, kûçberiyê, bi darê zûrê li ser Kurdan didin meşandin. Li Tirkiye jî em dikarin bêjin piştî peymana Lozanê komara Tirkan li ser esasê îşte tunekirina fîzîkî, helandina ziman, qirkirin û wêrankirina welatê Kurdan, yani ev tişt dane meşandin. İşte Kurd li vê derê hêdî hêdî ji holê rabikin. Yani em dikarin bêjin di heman demê de di sala 1996 da Serokê Artêşa Tirk Metin Gurak raporekê taybet dinivîsîne. Yani dibêje nüfusê Kurdan di demê pêş de wê bibe nêviyê nüfusê Tirkiye. Yani di sala 2003 da wê ji sedî pênceh bibin Kurd. Yani ji ber vê hêdî hêdî dewleta Tirk ji ber zêdebûna Kurdan tedbîr digire. Yani li vê derê şerê taybet carek din bi pêş dixîne, hemleyên berfereh yên em bêjin belavkirina dermanan û pêşîlêgirtina ji bo em bêjin jinên Kurd zarokan neynin didin meşandin. Heman demê de zarokên ku derzî dikin wê zarokina em bêjin wê zarokina tên felçkirin. Dixwazin careke din îşte kûçbertiyê di hindir Bakurê Kurdistanê de bidin meşandin. وەگەلێک خاڵێک گرنگ ئانی سەر زمان بێگومان van êrişên dawiyê dewleta Tirkiye jî ku li ser herêmê li ser Bakur û Rojhilatê Sûriye de meşandin di çarçoveya heman siyasetê demografiyê de ye bi rastî jî gelek xalê giring wanî ser ziman wekî herê dawî ku em dixwazin pirs bikin li hemberî van siyasetan li hemberî siyaseta guhartina demografîk an jî qirkirinê gelê Kurd û gelê herêmê bi tevahî dikarin çi bikin lazim e çi bêkirin wek zanista jinolojiyê ku zanista jin e zanista civakê ye perspektîfa we li hember vê qirkirinê li hember vê siyaseta demografîk çi ye? Yani bi rastî em dikarin bêjin li hember siyaseta guhertina demografîk di herêmê de em dikarin bêjin îşte em divê em pêşî li şerê taybet em bigirin. Yani çi qas dixwazin şerê taybet di herêmê de pêş bixînin divê em bi rêbazekî pêşî wê şerî em bigirin. Yani em hemleyên berfereh em di nav civakê de bidin meşandin ji bo ku em gel hişyar bikin
ام گل زانه بکن همان دمه ده زانبون پیوسته یعنی دوی ام جیب آوه کی زانستی ام بفکرن برای بازی کی زانستی ام بفکرن ام زانبن ام چاوا لهمبر و قرکرنه و سیاستی کودو خازن لحسر حریم بدن مشاندن ام چاوا برخوا بدن ام چاوا تکوشین بکن ام چاوا بگهیجن داخازن خوا لیکو ام داخاز دکن يعني ام دكارن بيجن يك جه چارەسەریên ku em divê em pêk bînin mafê perwerdehiyê pêşve bibin perwerdeyan zêde bikin em perwerdeyên hişmendî belav bikin di heman demê de em zanebûna mirovan zêde bikin ji ber çi qas mirov zane û werin perwerdekirin di heman demê de ew civaka zû zû qirkirina li derbas nabe zû zû ew civaka netê helandin ji ber ew civak parastina xwe dike yani dikare parastina xwe bike ji ber asteka wê civakê hatiye çêkirin. Di heman demê de di nava civakê de wehî werê belav kirin îşte em çawa berxwe bidin îşte em kijan astê de têkuşîn bikin em li hember van qirkirinên ku li ser herêmên me dixwazin pêk bînin em çi bikin em bi vê rêbazî em dikarin biriya netawa demokratîk bi taybet em dikarin van tiştan bikin cihên çareseriyê. Her wiha divê mirov hêza jiyanê bi jinê re ne di têkihiştina zarokanînê îşte û amûreke tenê li jinê meyzandin jin tenê amûrek ji bo zarokanînê bêdîtin berûva jî vê jin em bêjin xwedî hêz zanebûn îradebûn birêxistinbûyîn yanî jin em bêjin bi vî çavî li jinê were meyzandin. Her wiha têkiliyên di navbera jin û mêr de jî em dikarin binirxînin divê ev têkilî li ser bîngehê wekevî û edalet be yanî ne ku tiştî ku dewlet dixwaze pêk bîne li ser malbatê yan jî nav civakê de ew tişî were pêk anîn yani divê wekev bin divê baş guhdarî hev bikin çend zarok em bêjin bînin em bêjin bi îradeya jinê be bi destê jin be ev tişt yani em dibêjin li îdeolojiya malbatê de divê em şûreşê pêk bînin yani em zanibin çend zarokan bînin em çawa wan xwedî bikin em bikişin rêbazî wan perwerde bikin yani di dawiyê de em dikarin bêjin îşte biriyê hevjiyana azad ev tişt wê bibe çareserî ji van li hember van siyasetên demografîkên ku di herêmê de têne meşandin. Yani weke me serî de behsê kir yek ji qadên jinolojî demografya ye yani ji xwe weke navenda jinolojî zanista jin û jiyanê yani em dikarin bi van perspektîvan civakê hişyar bikin em rê li pêşî işte qirkirin talankirin em bêjin siyasetên guhertinan demografîkên ku di herêmê de dixwazin bidin meşandin bi van rêbazan em dikarin hêdî hêdî çareser bikin û em ji hûlê rakin. Em gelek spasiya we dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand. Em jî spasiya we dikin û silav û rêz ji bo we. Belê ku dervanên hêja bi vê rengî em gihiştin dawiya xelika xwe ya vê heftê jî heya mijarek dîtir bimînin di nava xweşiyê de.